From the UK. I was born in London. Ev şervanekî Brîtanî ye ku dengê tivingên YPG û şerê li dijî DAIŞ'ê wî ji parzemînekê aniye nav parzemîneke din. Ji rojavayê dinyayê ji Brîtanya hatiye nav rojavayê Kurdistanê li Sûriya ku ji 2012 de YPG dest bi kontrolkirina deverê kiribû. Ji nav her neteweyeke Cizîra Binxetê û gundewarê Raqqa û Helebê di nav YPG'ê de cihê xwe digirin. Gelek caran fermandarên vê hêzê nebûna navê Kurdî yan Kurdistanî bi vê sedemê ve girê didin. Şervanên biyanî jî niha li nav YPG'ê de yekîneyeke pizîşkî damezrandine. I fought alongside the YPG and YPJ. I fought in a number of different places across. Min li kêleka YPG'ê şer kiriye, li çend navçeyên kantona Cezîrê min şer kiriye. Min ji xelkê derdora xwe mêrxwazî bi dest xistiye û min karibû grûpeke baş bibînim ku tîmeke pizîşkî û şervanên xwedî ezmûn tê de heye. Ev yek jî bo avakirina yekîneyeke pizîşkiya taybet ku li her cihekî bi YPG û YPJ re be. Tactical units that wherever the YPG and YPJ go. Dûrbûna eniyên şer ji navendên bajaran û xerabiya riyên çûn û hatinê gelek caran bûne sedem ku birîndarên YPG'ê berî ku bigihên nexweşxaneyan jiyana xwe ji dest bidin. Şervanên biyanî bi tîma xwe ya pizîşkî di eniyên şer de gav bi gav bi YPG û YPJ'ê re ne da ku alîkariya bilez ji birîndaran re pêşkêş bikin. Armanca min li vir ew e ku ez jiyana bi dehan û sedan kes ji mirinê rizgar bikim. Her wisa em dikarin şervanan jî perwerde bikin da ku bikaribin li qada şer alîkariya pizîşkî pêşkêş bikin. Ev şervanê Brîtanî ku navê wî Messi Gift e, ji cotmeha sala 2014 hatiye nav Rojavayê Kurdistanê û tevlî nav rêzên YPG'ê bûye. Dibîne ku hebûna gelek neteweyan li vê deverê û şerkirina li dijî terorê mînakeke nû ye û sîstema federalî çareseriya herî baş bo Sûriya bi giştî dide zanîn. Çend tiştên din ên balkêş li vir hene, ew jî wek ragihandina sîstema federalî û demokrasiyê û bi hev re karkirin û avakirina baweriyê di nav civakê de, ew jî ne bi tenê rêya çareserkirina krîza Sûriyeyê. Lê belê bo tevahiya Rojhilata Navîn jî dibe. Bi hevrejiyana çend neteweyan û rêkxistinkirina wan di nav hêzekê de ku şerê DAIŞ'ê bike û ragihandina peymana sîstema federalî bûye sedem ku Rojavayê Kurdistanê şervanên biyanî ber bi xwe ve bikişîne. Lê heya niha ew piştevaniya leşkerî nebûye piştevaniyeke siyasî. Mihemed Beşar, Rûdaw.